behs bikeyn me mêvanek heye ji Dihokê ew jî Helat Hesen Mizûrî şêwermenda yasayî ye eger hazir bitin berêz Helat tu gelekê bi xêr bêy. Em ê behsê ji layê yasayî ve bikin eve neh sal derbas bûn. Perlemanê Iraqê, hikûmeta Iraqê çendîn hikûmetên derbas bûy Çi yasayek dernexistiye ta nuke ku qerebûkirina ya van awa awareya yan ku yên qurbaniya yan ewên kesên vê kiryarê rabûyn? Bi rastî Mixabin ve tanoke yanî derheqê Êzidiyan de hîç yasayek nehatîne danan. Tenê yasayek nebît ew jî yasaya Naciyat Êzidiyat jimare heşt sala 2021 ê tenê ew derketî. Lê ba çi yasa ev komkujiyet mezin çiya Koçoy bît, çiya Til Ezêra bît, çiyê gundê Sîpay bît ev gundê Êzidiya bi hezareha şehîd dayîn. Tanoke çi yasa nederketîne bo qerebûwa wan. Qerebûkirina wan her wekî şehîdendiyên hemiyên Iraqê li ku ew yasayên girêdayî bi kiryarên kiryarên îrhabî tenê ew ser wan têne sepandin. Baş e. Berê sala. Têne ser sepandin. Belê. Baş e. Ev komkujiye cêwaztireş hemû ew tawanên ser destê DAIŞ hatine kirin deverên dîtir ên Iraqê belku ev e deverek bi temamî hate wêrankirin û binaxkirin û û heta namîsa wan jî. Wate komelkujiyeke yanî ya bi hemî navê xwe ve bi hecmê xwe ve. Eger bihête yasayek bihête danan. Belê. Ew yasa bi çi bi xwe ve digiritin? Çi wekû bêjîn sizadan, qerebûkirin, destnîşankirina rufatan? Mamosta em pêdivî bi yasayê ne, yasayên taybet in û em pêdivî bi tiştekê dî jî ne ji bilî yasayê. Ev keyse bi te keyseka duwelî li mehke li dadgeha duwelî bihête birêvedanan. Yanî ku hikûmeta Iraqê çendîn çendîn misteşareka rawêjkareka jê bigirîtin û firêke te dadgeha duwelî da ku ev keyse bi te ya duwelî û ya danpêdayîş layê hemî dewleta ve. Em pêdivî bi hindê wêne çimkî ta nûke Ta nûke yanî komkujiya Hikûmeta Iraqê ji an Parlemana Iraqê yasayek ne derxist bitin ser astê Iraqê. Destpêkê ewilî ew dan pêdanê pê biketin. Belê. Pêngava duyê bişte ser astê navdewletî. Belê. Danpêdan ya hatiye kirin bes wek yanî cînosayd tenê wekî heta nûke ez Bes nehatiye cêbecêkirin. Sala 2020 ê danpêdan hatiye kirin belê cêbecê nehatiye kirin. Nexêr nehatiye cêbecêkirin. Nexêr nehatiye cêbecêkirin. Lê pa em pêdivî hindê ne keysa Êzidiyan bi gehte dadgeha duwelî. Dadgeha duwelî bi keysa Êzidiyan ra bibît hemî kujrîkirina seksî ser afretên wan û ev înfîcaratê çêbûn em pêdivî hindê ne bike keysa. Dadgehên navdewletî. Duwelî. Belê, çi bihête kirin ku da ev keyse bi te keysekê navdewletî? Diyar kirî her kesekî li welatekî her komek belê. Belê nizawa çi ku hindek Kêşe hene di peywendiyê de digel mêvana me ji Dihokê, Helat Mizîrî şêwermenda yasayî de xazalêbûyîn dikin her wekû ku kêşeyek hebû ya teknîkî. Em ê berdewam bîn ser vî babetî ku ev rûke neh saliya ya komalkujiya gundê Kojo li devera Şingalê.